50 welatên cîhanê li Washingtonê di zîrveya ewlekariya navokî de hatin ba hev. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî yekî ji beşdaran bû. Serokkomar Erdogan di beşekî ya serdana xwe de beşdarê semînerek li Enstîtuya Brookingsê bû. Ew e ku li ser pirsgirêkên cîhanê û Tirkiya 2023 li Enstîtuya Brookingsê bersiva çend pirsên derbarê rojnamevanên li Tirkiye hatîn binçavkirin da. Ama ben özetini vereyim. Özeti şudur. Belê ez dê bi Kurdî bêjim. 52 kesên her wekî rojnamevan tên îdiakirin di serî de bêjim bi tawana terorê tên tawanbarkirin û gelek tawanên din jî li dijî wan bi mehkûmiyetê hatine encamdan. Ew mehkûm in, ne girtî ne, ne jî desteserkirî ne. Ji wan kesên her wekî rojnamevan tên îdiakirin heft kes girtî ne û çar ji wan bi endamtiya PKK tên tawanbarkirin. Hevdîtinek ne fermî di navbera Serok Obama û Serokkomar Erdogan de çêbû Obama dibêje min mijara rojnamevanên li Tirkiye rû bi rû Erdogan re axaftiye. Turkey is a NATO ally. It is an extraordinarily important Tirkiye hevalbendekî NATO ye. Tirkiye hevalbendekî me yê gelek giring e di şerê dijî DAIŞê de. Gelek têkiliyên me yên stratejîk bi wan re hene. Min rû bi rû ev ji wî jî re got. Hin tişt li Tirkiye rû diden me xemgîn dike. Ez piştgiriyek mezin didim azadiya çapemenî û demokrasiyê. Ew awayê ku Tirkiye nêzîkî çapemeniyê dibe bo Tirkiye gelek xerab e. Dema ku Serokkomar Erdogan axaftina xwe ya li Enstîtuya Brookingsê kir, çend grûp derve bo protestokirina wî û bi piştgiriya wî kom bûn. The Erdogan government is the biggest supporter of ISIS. Hikûmeta Erdogan hikûmeta pêşî ye ku piştgiriya DAIŞ dike. Em dixwazin dengê xwe bilind bikin da piştrast bikin ku Amerîka guhdariya dengê me bike û piştgiriya me bike da ku bombebarankirina li ser bajarên Kurdan bi dawî bên. Divê zora li ser jinên me, zarokên me û gelê me raweste. Biz burada dünya lideri Erdoğan'ı karşılamaya geldik. 2 milyon 700 bin Em hatine pêşwaziya rêberekê cîhanê Tayyip Erdogan bikin. Ew kesên milê dî PKK PYD ne û ew dijî me ne. Ew wek IŞİDê terorîst in. Em jî wek hevalotên Tirkiyê li dijî wan rawestin. Em lêre peyvira xwe ya welatî dikin. I am here to protest with many different groups. Em çend grûp hatine vir Erdogan protesto bikin. Mirov tên birîndarkirin û tên kuştin. Em li vir in bo parastina mirovatiyê. Erdogan berpirsê komkujiya li ser Kurdan e. DAIŞ wê li ser cadin me bin ji ber ku Erdogan piştevaniya wan dike. Serokkomar Erdogan piştî axaftina xwe li Enstîtuya Brookingsê bo vekirina komplekseke ew e ku mizgeftek ji navdeheyî çû Marylandê û rexneyên xwe yên derbarê axaftinên namzetên Amerîka kir. Ne yazık ki Müslümanlara karşı hoşgörüsüzlüğün Mixabin lêre li dijî misilmanan bêtehamulî her diçe bilind dibe. Gelek balkêş e li hevrûkiya li ser serokatiya Amerîka hindek namzetên serokatiyê wan nêrînan diparêzin û em li ber wan gelek şaş mane. Serdana Serokkomar Erdogan gelek avayî deng derxist li Washingtonê. Rewşa aloziya li Rojhilata Navîn, girtina rojnamevana û şerê di nav Tirkiye de bandor daniye li ser serdana wî. Mistefa Acar, Dengê Amerîka.